Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 92. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa xofa ji Xwedê dikir. Yanî el-xewf min Allahî Teala, kom û çawa ji Xwedê bitirsî. Me ayetên Quranê li derheqê vê mijarê de pêşkêşî hewe kiribîn. Em guhabî hedîsên Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam. Hedîsa çendê? Hedîsa 397. An Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu qal, ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Heddesena Resûlullahî sallallahu aleyhî we selleme ve huves-sadiqul mesdûq, Pêxemberê Xwedê ji me re got. Pêxemberê Xwedê ji me re got û Pêxemberê Xwedê zatek çawa ne? Zatek sadiq e yanî rastgû ye û rast dibêje, el-mesdûq Û tesdîqa wî jî tê kirin. Hem sadiq e û hem her kes yanî însan wî rast dibînin. Xwedê jî wî rast dibîne. Tesdîqa wî dike. Qale, Hûlî got, Înne ehedekum yucme'u xelquhu fî batnî ummihî erbeîne yewmen nutfeten. Yek ji hewe, înne ehedekum yek ji hewe, yucme'u xelquhu xulqiyeta wî tê çêkirin. Xulqiyeta wî tê cevandin fî batnî ummihî li zikê dayika xwe de, li batnê dayika xwe de xulqiyeta wî tê kirin erbeîne yewmen 40 roja nutfeten 40 roja dimine nutfe. Nutfe mana çi ye? Mana em bêjî ew Ova ya ya bavê û ya dayikê wextê dikîn hebû de ha 40 roja dimine dimine nutfe nutfe thumme yekûnu eleqeten piştîngê dibe eleqe bi weke texlît texlîtikê xwînê weke cergikê xwînê thumme yekûnu eleqeten misle zalike 40 roja werî jî thumme yekûnu mudgeten piştîngê dibe weke çînîkê goşt Bi weke veca bi weke çînîkê goşt misle zalîke dîsa 40 roja 40 roja dimni welî 40 roja dimni welî 40 roja dimni hûlî. Summe yurselul meleku piştîngê milyakete Xwedê milyaketkê rêtkê balê va rêtkê bal wî wê fehka zikê diya xwe da wî wê zaroka zikê diya xwe da welî hî eleq hî mudxe wekî weke çînîkê goşt. Feyenfuxu fîhî ruhe ruh pif dikidê. Ruh berdide ser, ruh pir dike, pif dike tê. Ve yu'meru bi erbe'i kelimatin veca çar Xwedê emrî milyakete dike dibêje çar kelîma binvîse. Çar peyva binvîse derheqê wî de. Bi ketbî rizqihî rizqê wî binvîse ka yê çi rizqê bixwe li jiyana xwe de yê çi bixwe. We ecelihî Ecelê wî yanî midetê umrê wî, midetê umrê wî binvîse û we emelihî, we emelihî emelê wî binvîse ku yê çi bike, li heyata xwe de çi bike hemiyê bên we şeq we şeqiyûn ew seîdûn ku yê qenc be yê xirav be, yê bextispî be yan yê bextireş be yanî yê qenc be yan yê qenc be însanêk mirovekî qenc be yan kî yekê neqenc be ew hingê tê nivîsandin. Fewellezî la îlahe geyruhu, Ez eb wî zatê son dixwim, eb wî Xwedê son dixwim ku ji xeyrî wî îlah tine, ji xeyrî wî mebûd tine, Xweda tine, Înne ehedekum leye'melu bi'emelî ehlil cenne, Yek ji hewe wextê hatiye dinyayê piştî aqil balix biye, emelê ehlê cinnetê dike, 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 heta ma yekûne beynehu we beyneha îlla zîra'ûn, heta neqeba wî û cinnetê de dimine gazek, gaz, yanî em bijîn metreyek, nîv metreyek, gazek dimîne neqeba wî û cinnetê de, tam yê biçe cinnetê, ew qe emelê qenc dike, dike, feyesbiqu aleyhil kitabu, vêca ew qedera wî, teqdîra wî diçe pêşiya wî, feye'melu bi'emeli ehlin nar, dest kiryara emelê emelê ehlê cehnimê dike. Yanî vêca wek ehlê cehnimê emel dike, neqenciya dike, kufrê dike, înkarê dike. Feyedxuluha diçe cehenemê. Xwedê muhafaza bike. Ve inne ehedekum vêca yek ji hewe jî leya'melu bi'ameli ehlin nar emelê kiryarê ehlê cehenemê dike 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 heta ma yekûne beynehu ve beyneha illa zira'un heta neqeba wî cehenemê de gazek tenê dimîne. Gaz. Yanî em bijî ça gaz manoyê çi ye? Yanî mitrek tenê dimîne. Feyesbiqu aleyhil kitabu ew qedera wî diçe pêşiya wî. Feyamelu biameli ehlil cenne emel û kiryarê ehlê cinnetê dike pey tîne. Feyedxuluha diçe cinnetê. Muttefequn aleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslîm herdka neqil kiriye. Xwişk û birên delal hûrî nêfêhmê yanî Rabbel mecbûrê wê yaziyê ye yanî ew yanî çira Xwedê ew nivîsiye çawa yanî milyaket çawa ew nivîsiye Xwedê zaniye mûnê wê bike yanî mûnê yanî axirê nefesa xwe de nefesê xwe yê dawiyê de mûnê neqenc bi û ji ber wî qasê nivîsiye ne ku nivîsiye mû welî çêdibe yanî ev yanî Yanî Rebbil Alemîn komunê çi rizqê bixwe, komunê çiqas jiyana xwe jiyanê bidomîne, komunê çi bike çi neke hemî ji beriya hingê zaniye, qeyd kiriye û vêca lazim e mana vê hedîsê çi ye, mesaja vê hedîsê çi ye? Mesaja vê ev e, nebîje îro hûlî me, bîje gelo ez ê siba çawa bim. Nebîje îro hûlî qenc im, baş im, ser rîska rast im. Ha temaşe li paş e. Divê mûr paşiya xwe binêre, paşiya kara, paşiya îşa binêre. Ku çi bê serê mû, mû hoş wê hebe. Mû ti coş û ji mekrê Rebbil Alemîn, ji ezab û celal û ezameta wî ti ca emîn nebe. Mû qenc jî be, dîsa her Xwedê divê xofa Xwedê li dilê ma de hebe. Pêkem meseleyeke me ya kirmancî heye bîje, Şîrê qetlê li milê te, xofa Xwedê li dilê te. Şîrê qetlê li milê te, lê belê xofa Xwedê li divê her li dilê te be. Her divê mûş Xwedê bitirsî. Mana wê ev e. Ti ca mûş Xwedê ji ezabê wî, ji mekr û celala wî ti ca emîn nebe, ewle nebe. Mana wê ev e. Hedîsa 398. Ve anhu qale, dîsa ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûrî got, Yu'ta bi cehenneme yewmeîzen leha seb'ûne elfe zîmamîn me'a kulli zîmamin seb'ûne elfe melekîn yecurrûneha. Yu'ta bi cehenneme yewmeîzin, wê rojê, roja qiyametê cehnemeyê bê. Yê Rebbil Alemîn milyak cehnemê bî yê cehnemê bînin bal mehşerê va nêzîk mehşerê leha seb'ûne elfe zîmamin 70,000 zincîr stoyê wê da 70,000 zincîr 70,000 hefsar stoyê stoyê yanî bi 70,000 zincîra hatiye zafkirin hefsara hatiye hefsarkirin cehneme yê welî bînin ber mehşerê welî Yanî wey wa wa heywana ku wey heywana ku dijwar, rehwal, ecîf. Me'a kullî zîmame vêca her zincîrkê jî seb'ûne elf melek 70,000 milyaket hene, 70,000 zincîr stoyê cehnemê danin û her zincîrkê jî 70,000 milyaketa girtiye ya curûneha wê dixirxirînin. Wê bi zehmet zaft dikine. Welê hicûmê dide ser insana, ser insanên neqenc. Ew roj pîşiya me ye. Vêca lazim e em fikara wê rojê bikî, em haziriya wê rojê bikî. Belê. Em guhayê hedîsa 399ê. Ve an Nu'man ibn Beşîr radiyallahu anhuma ji Nu'manê kurê Beşîr hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale, Semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh dikir, hûrî digoto. Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûrî digoto, Inne ehwene ehlin nari azaben yewmel qiyameti le raculun tuda'u fi exmasi qedemeyhi cemretan yagli minhuma dimağuhu. Yanî xefîftirîn, xefîftirê, siviktirê ehlê cehnimê ji cihet ezab ve. Yanî ew kesê ehlê cehnimê bi ezabê ji hemiya siviktir, ji hemiya hûniktir kî ye? Roja qiyametê li raculun, zelamek e, mirovek e, tuda'u fi exmesi qedemeyhi cemretan, di pêlûxên agir, di pêlûxên agir, di em bijî parçên agir. Dixin bin her du lingê wî vo. Yanî her lingekê wî, her pêyekê wî Xwedê pêlûxek, piringek agir dixe bin lingê wî de û vêca bi tesîra wî agirê mejiyê wî dikele. Vêca ev yê ezabê ji hemiya hûniktir, ji hemiya siviktir, hindiktir ev e. Belê, Leraculun tudau fi axmasi qedemeyhi cemretun, di pêlûx, di piring, agir xwedê dixe bin her lingekê wî va, piringekê dixe bin va, cemretan, yagli minhuma, dikelib ji sebeb wa herdu pêlûxên êgir, dîmaxuhu, mejiyê wî. Ma yera enne eheden eşeddu minhu ezaben, li gura wî, gura fikara wî, Ezabê ti kesê hinkê wî dijwar tenîne. Ew dibêje ezabê min ji hemî kesê dijwartir e. Welî cem xwe difikire, We innehu leehwenuhum ezaben. Hal ev e, ew xefîftirê her kesê ye ji cihet ezab va. Yanî ezabê wî, cizayê wî ji hemî kesê xefîftir e. Vêca yê xefîf hûnî be ku yê dijwar hûn qiyas bikin. Hedîsa 400 ê. We'an Semûrete bnî Cundeb, ji Semûrê kurê Cundeb hatiye neqilkirin, enne Resûlellahî sallallahu aleyh weseleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyh selam hûlî got, Minhum men te'xuzuhu naru îlâ ke'beyhî we minhum men te'xuzuhu îlâ rukbeteyhî we minhum men te'xuzuhu îlâ hucretihî huczetihi we minhum men te'xuzuhu îlâ terquwetihi. Ehlên cehnimê, ew ên ku çûyîn cehnimê, hin hene, mînhum, hin ji we hene, men te'xuzuhu naru îlâ ke'beyhî. Agirê cehnimê hatiye heta gûska we. Yanî heta bi gûska xwe, gûska pê xwe nav agirê cehnimê de ne. We mînhum, hin ji we, men te'xuzuhu îlâ rukbeteyhî. Agirê cehnimê hatiye heta ehnîşka we. Heta ehnîşkowo. We mînhum hin ji we hene men te'xuzuhu îlâ huczetihi hatiye heta navkêla we. Heta em jî navko, navkêla we. We mînhum hin ji we hene men te'xuzuhu îlâ terquwetihi agirê cehnimê hatiye heta kermila we, heta qirka we, heta kermila we. Hûlî. Xwedê me ji we bipar, Xwedê me ji we muhafaza ke. Xwedê me neke ji we. Înşallah. Heta melime mo ne bişwa lazime emelê mo jî ne weyê wo be. Wexta emelê mo weke wo be aqîbeta mo jî Xwedê neke weke wo be. Xwedê me ji wo nenvîse. Xwedê me nehêle em bibî ji wo. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye li kitêba xwe de. Hedîsa 401. Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhuma an Rasûlîllahî sallallahu aleyhî ve selleme qal, Ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember hûlî got, Yewme yeqûmun nasu li Rabbil alemîn, Ew roja însan li huzûra Xwedê de bisekinin, însan qiyamê bikin. Rabin li ser xwe bisekinin li Rebbil Alemîn, li huzûra Rebbê xwe de, huzûra Rebbil Alemîn de bisekinin. Ev ayeta Quranê ye. Hetta yagîbe eheduhum fî reşhihî îlâ ensafî uzunihî. Wê rojê welî însanê li huzûra Xwedê de bisekinin, li mehkema Xwedê de ser pêya heta hesabê xwe bidin yê welî bisekinin. Hetta yagîbe eheduhum fî reşhihî, heta yekî ji wan li nav xwêhdana xwe de, Nav xwêhdana xwe de, ew xwêhdana ji ehniya û ji laşê wa diwerî. Nav vê xwêhdanê de wenda dibe îla ensafî uzunehî heta nîvê guhê xwe. Heta nav nîvê guhê xwe yanî heta ser qirika wî re baz bide li nav xwêhdana xwe de noqî dibe, xerq dibe û welî ew xwe tê de pê de çi xwarê li xwêhdana xwe de. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he jî Buxarî û Muslîm herka. Neqil kirine. Belê em hedîsê dikî jî bixwînî bila bisekine Xwedê hez ke. Muttefequn aleyh. Belê. Hedîsa 402. Ve an Enes ibn Malik radiyallahu anhu qal. Ji Enesê kurê Malik hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Xetabena Rasulullahi xutbeten ma semi'tu misleha qattu. Pêxemberê Xwedê Xutbeyê welî ji me re xwend, xîtabek welî bi me re kir, min wey wê seh nekiribî. Yanî cara yekemîn min xutbeyek welî bi tesîr, bi bandor û min seh kir. Ma semi'tu misliha qettu min qet hinkî wey wê xutbe seh nekiribîn. Feqale Pêxemberê Xwedê Hûlî got. Lew te'lemûne ma e'lemû, heke ew tiştê ku ez dizanim hewe bizanbiya, ledahiktum qelîlen, hûn ê kêm bikenyayî, hûn ê hindik bikenyayî, welebekeytum kesîran, hûn ê gelê gelê bigiriyayî. Ew tiştê ku ez pê zanim hewe hewe pê bizanbiya, hûn ê gelek bigiriyayî û kêm bikenyayî. Fexetta eshabu Resulullahi wucuhehum, vêca sehabiyên pêxemberê xwe di ew ê ku li meclisa wî de rûyê xwe girtin, destê xwe dida ber rûyê xwe, cilikên xwe dan ber rûyê xwe, welehum xenînûn, welî kolkol, kolkola girî ji wa tehta, ûr ûra girî girî ji wa re digiriyan. Yanî destê xwe dabûn ber çavê xwe û milê xwe dabûn ber çavê xwe, rûyê xwe girtibîn û digirîna sehabiyên pêxemberê Xwedê. Ve fî rîwayetin, vêca rîwayetek tê de holê hatiye, Belexe Resûlellahi sallallahu aleyhi ve sellem an eshabihî şey'un, hin tişt, her waya hin tiştên nebaş ji derheqê sehabiyê wî de Guhon pêxemberê Xwedê seh kir. Derheqê sehabiyê xwe de seh kir. Belexe Resûlallah guho guhê pêxemberê Xwedê, pêxemberê Xwedê seh kir an eshabihî derheqê sehabiyê xwe de şey'ûn hin tiştê nebaş seh kir ku hino tiştek neqenc kirî fexetebe vêje robî xîtab wara kir yanî wara peyivî malê navê wan nagot ey filan keso tu hûlî tu hûlî yê hino bikira xîtaba xwe umûmî digirto. Yanî ew deşîfre nake, ew eşkere nake diqeno rizîl nebine, mehcûb nebine. Feqale, Uridet aleyye l-cennetu wen-naru. Pêxemberê Xwedê li wê xîtaba xwe de, wê peyîva xwe de got, Rebbil Alemîn cinnet û cehneme şanî mi dan, erzî mi kir şanî mi dan, felem ara kel-yewmî fil-xeyrî weş-şerrî. Felem ara kel-yewmî fil-xeyrî weş-şerrî. Me Ti co ti co nedîtbî ko xêr û şer aqîbeta wê çi ye, ko xêr û şer çi tîne serê insana, çi tîne pîşiya insana û me wey wê rojê nedîtbî. Welew te'lemûne ma e'lemû, heke ew tiştê ku ez dizanim hewe bizanbiya, ledahiktum qelîlen, miheqeq bêguman hûn ê kêm bikenyayî, welebekeytum kesîren, gellik gellik bigiriyayî. Qale fema eta ala eshabê Resûlîllahî yewmun eşeddu minhu. Vêca tir roj wey wê rojê dijwar ser sehabiyên Pêxemberê Xwedê de bîn. Gelek ber xwe ketin, gelek gelek qelbê wan şiket, gelek gelek mehzûn bîn, xemgîn bîn. Qale gattaw ruûsehum, yanî serê xwe nixumandin, rûyê xwe nixumandin, welehum xenîn, bûya ûrûr û Ûrûra giriyê wa, qorqora wa û zarzara wa ji bo girî welê girîn ji xwe re. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.